Mam Birahîm tu çawa nî, tu baş î? Ez baş im, ser çavên me hatin, hûn gele bi xêr hatin ji wî re heta êre hûn ser serê me hatin. Hazir ji min re sax im ez baş im. Sax bî mamo. Mam Birahîm ji xwe pêwîst nake hêdî em pirs bikî. Tu jî miletê me yên mam xwe re ne. Belê. Ve çend sal e tu ji mezrê hatî vê dê? Bavo 37 sal çêbûna. 37 sal e, ez baş nizanim. Bes 37 sal e tu li va de. Erê wala. Vêca va 37 salên he de xweşî jî hat û nexweşî jî çêbî. Gelo salên te yên borî çawa borî? Xwedê hema wey gote nate me xweşî jî wa dîti û me nexweşî jî wa dîti û şikur em cardî li ber kerema Xwedê miletê me yê Kurd ji me re sax bide min baş. Xwedê silametiyê bide. Emrê te biye çend mamo? Ma ez aşkera bike. Ya. Xwedê em em eşkere bike. Em ê rast bijî bê. Ez hema hez nakim ez. Ne bawer bike em ê bijî. Bila hema heştê bin em ê behsa. Ne dîsa tu ne emînî. Ya. Wey birayên me yên geznexê em ê rast bijî. Ne baş bijîn. Em ê te biye çend mamo? Mamoş 80 tiştekî ser ez nizanim benî. 80 tiştê ser yanî dibin nût. Tiştê ma hema wê. 80 jî sed bi 160. Ê mamo 160 na na. Na na. Biye çend? Wê ser hey, wê ser heştiya hey. Debra Xwedê emrê dî tastir. Ez secara ma destê û da ew dizanî. Secara ma destê û kurkê miyê piçûk da. Ew piçûkê birana. Em ê bijî wî kar. Tu sax bî spasê te. Tu saxtir ser çavên min. Hûn hemî ser çavên min. Babo ku ez bîje an ez nebîje. Vêca berê me da te. Bira mamo emrê biye çend got lezgîn pê te dizane. Belê. Bila bêje ez xulam bila kerem. Estağfirullah ez destem. Bo xatirê te bila bêje yê cemaetê. Em ê îro emrê te em safî nekî em ji küçük dikiliş Edene no. Min dabî te kul ez bilûn nakim bilî ez mecbûr im. Min hes nedikir. Bilî vîca piştî te hatiş bo xatira hewe vê cemaetê. Tu her hebî. Ez mecbûr im. Bira birayê lezgîn bo biye çend sal. Birayê Nazê ez ê serê de emrê babê xwe bêm xec bo çi belû naket. Ser çi belî naket? Bilekî wê hebû navê wê Brahîm bû li pêşiya wê hatibû dinyê du sê salî bû çor hema Xwedê. Xwedê efû bike. Babê min dibêt mirina wê belû nekin piştî du sê sala Xwedê ez dam ez ê bo Brahîmê nav kirim. Yê çar hema Xwedê ez ê bo nav kirim. De ji bo hindê min jî gotê we çê navît. Yani berê salekê piştî salekê yek salê bû çû bi rehma Xwedê. Ve ca du sala siya ji bo wê hesabînî. Yekê jî dede birê xwe yê mezin 4 sala we berze diket. Emrê babê min îro 92 ye çiqa îtiraz biket. Ewil min zanî. Xalê babê min heye Emer li Wanê ye. Biçûkahiya xwe çûye Almanya. Ew Emer xalê xwe yê salekê ne. Her du Xwedê salekê de dana. Emer li Almanya kemî testa xwe girt net yaşê û belû bûya. Kemî testê de du sê meh kaybet bin. Emer göre yaşê Emer kemî testê 92. 92 yaşê babê min. Vêca dilê û dixwaze ew çawa hez Eve eve tu bîno tu didu her sal dî tê salê. Zanîba ev hesaba heye ez xwe mal da beşîr. Min nezanî ma min çi ev min cijo diket peri dikir me zende dara şikênim bo xwe. Ma min çi zanî ev sorê me dê çê be. Bawer bike mehdê te ji holê xweş e tu noxwe ê jî. Vêca ez zanê Xwedê neke tu şil te bê tu bijî qes dengê botan çav li min kir. Cemaetê ev el min kir ma ez ma enkar nakem ez açık nedivêm. Bîno tu sisê. Tu zanî ma tu tiştekê dane ser ma şola te çi ya? Ma tu tiştekê dane ser. Tu yendekê dane ser. Şahit ser. Ma ne ma kolay ya. Tu her hebî Xwedê Teala Xwedê Teala. Bila ji min re sax bin. Dinya me têra xwe dît. Rabbê banê tu kesê ji qedema neke. Xwedê emrê zêdetir bide te. Teşekkür Te hewe gelistan em spasiya te misafirperweriya te û tu her hebî em spasiya te. Ser çavên me hatin. Doy navê te bi xêr. Navê min Seyran. Xwişka serên tu çawa nî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bî ser çavên min ser serê min. Xwedê quwetê bide te. Xwedê qewetê bide te hewe jî Xwedê ji hewe hemiya razî bî Xwedê bi destê hewe hemiya ve bînî me jî em jî tu ba. Tu ji kî miletê tu xwe bidî nas? Ez miletê Mamxuran im eşîra Mamxura. Wey ser çavê min tu her hebî. Ser û çavê te neyêşên Xwedê bi destê hewe hemiya ve bînî îşallah. Ez derdê hewe nebîne. Eve hûn çi de bî hûn tanûrê xwe, sêlên xwe yê nonî, çanda xwe hûn dewam dikî ne weye? Erê walla em hane vê eve 37 sal em hane vêrî. Belê dayê. Me. Edetê xwe nebirhandina. Her eynî ye hûn. Erê bi Xwedê em nanê sêhlê jî dipêjin û yê tenûrê jî dipêjin û kada jî dipêjin û her tiştekê çêdike. Yanî memleket çi bivê dijî ew e. Erê bi Xwedê me tiştê xwe nebirhandiya. De bila Xwedê quwetê Edetê me edetê bab û babkalkê xwe em nahêlin. Rast e. Tu tenê hûlî çêdikî tu dikor. Na wele qîza min ço jo re dê ewê yardima min dikir wele. Xwedê silametiyê bide te Xwedê ji te razî bî. Vêca tanîro te ez gelê gelê der tanîro ser tanîro digerê tanîro te gelê mezin e. Tanîra xwe min ya piçûyî nevêt. Ne weye. Wele. Ez bijîm nexwe tu tam eşî her dem mala mêvan e misafir tên lema holê mezin. Erê vêca Xwedê zanî de em neşên mehtê xwe bikin di qemerê de em neşên mehtê xwe bikin. Na tanîro te belî ye. Erê wele. Ew ê Xuda zan. Ew ên dezgehê we û deriyên we û ele vekirî bi, her dem dilê we jî vekirî ye. Xwedê ji te razî bît, ser çavên min, ser serê min. Xwedê Teala bi destê hewe ve bînît. Xwedê Teala ber îzayên me hemiya ve bêxît înşallah. Xwedê bi destê hewe bînî bînîtin înşallah. Tu ve çi qas nehatî memleket? Ve a? Ve çend sal e tu nehatî memleket? Xwedê ve ji min ve 37 sal e zad ez. Tu hîç nehatî? Ne bi Xwedê. Bawer bike heval gî dijî gava dî me dît got bes seh sal ez nehatî. Vêca vê biharê tu mêvanê birayê xwe yî em ê biçî zomên mezrê em ê biçî wada bigerên. Dîvroy, Nihal Sorkê, Kanî Ferşkê, Palamamê Mûs. Te bêriya wada kiriye? Erê walla binê mirov bêriya me memleketê xwe diket, bab û bab kalkê xwe diket. Axa xwe dike, axa me şirîn a. Hingê heve çawa jiyan dike tu ji me re behsa hingê bikî dema tu li gund e. Xwedê hingê û çaxê erebe nebûn, rêwbar nebûn, rêbarê dewara bûn. Ka karwan bi dewara dikirin, hingê zorlixe hebû. Hema ev zamana ba dê gundê me gele û geley xweş bû. Vêca em hingê û çaxê rabûn, tiştey çi nebû. Bila Xwedê silametiyê bide te. Îşila wey pîşin huso heft sala tu wa zûzan û zûmên xwe bigerê. Ê Allah hêviya Xwedê be vêca ew ew ya Xwedê ye. Vê biharê were vê biharê. Nasîb qismet. Birayê Elî Özlüyê bê bila te re xwe bîn û bê. Nasîb qismet vêca ew nasîb a erê welleh. Vêca bila tu her hebî hove ew jî bijî ez ê bînim. Rûn nexwarê nanekê nan û penîrê xweş bixwe. Hevalê hêja derhênerê Ezîz û Delal em ê Çagiya dayika xwe vexwîn û em ê nan yê wê tanîrê jî û sîrgo panîrê feraşînê miheqeq heye sîrgo panîrê te neyê feraşînê. Erê welleh. Yê feraşînê. Welleh yê me xwedê em ji feraşînê pitirê dixwin. Welleh. Em dikerin ma. Rast e tu sax bî tu her hebî em spasê te Çavên me bînin ma em jî em jî me jî divê ma çêzime bikevîte vê dinyayê de em jî tena bin hûn jî tena bin tiştê bi destê me ve jî bêtin bi destê hewe ve jî bêtin bes e. Em bin zilm û zalimiyê ve bes e. Tu saxbî her hebî spasiya te. Zalimi gele wa hey. Erê welleh. Rasta spasiya te çi. Tu saxbî Xwedê ji te razî bî xatirê te dayika min bimîne xêr û xweşî. Çavên li ser serên bi xêr û silamet Xwedê ber îzayet hewe bêxît înşallah. Navê te bi xêr. Xanim navê min. Xwişka xanim tu çawan î tu baş î Ser çavê min hatî programa ser serê min hatî ser çavê min xêr û xweşi ser serê xwişka xanim tu çi miletê tu xwe nas Ey eynî em hemû aîlek in. Hûn mamxura ne. Lê mamxura ne. Tu xweş mamxura tu tê carna memleket an tu ilel vê dê. Xwedê em piçûk bûn em mane memleket memleket nayê te bîra min. Hîç te ne. Xwedê bîra min nayê bira. Pekî tu mereq nakî mesela çawa ne. Wala mereq dikim ku mereq nakim. Min hû her malbat. Televîzyonê de dibînim tabî ki. Her dem xweşî behsê dike zaten. Erê wala erê wala memleket tiştek xweş e temîz e paqij e. Roja te çawa dibore mesela? Wala çok şükür derbaz dibî ji zaroka ji malê ji ewê der borî. Karûbarê malê ne xilas dibin ne te zanî te çi kiriye. Ne Xwedê bira xilas nabît. Hema Xwedê qeza bela nedet hûn jî bê qeza bela bin. Ser serê min hatin ser çavê min. Zelemê malê çi karê dike çi îşê dike? Xwedê feqîr beyçî ye. Ne weye? Belê. Yê fabrîqa ne ne weye? Ne fabrîqa ye. Yê muza ne. Beyçî yê muza ye. Belê. Ê de baş e. Yanî karkerê yê muza ye. Belê. Ê de bila Xwedê silametiyê bide te. Razî bî programa we ser serê xwişka xwe hat. Qolê cî muzî voyê bîn û bê mal deqene tu qedê wê bigî û xatirê te. Xwedê ji te re ser serê min ser çavê min xêr û xweş hatin bê qeza bela bin. Birê Ehmed tu çawa nî tu baş î tu çi milat î? Wellahî ez xelkê Mamedpîran im. Belê. Ev e 22 sal ez wê Edenê me. Zawayê Mamxuran im, zawayê Seîd im. Zaten yek ji pirsşekê dike. Dibêje tu ji kî duhî jî hez nezewicî me. Mûş kî de zewicî bi pironên mûş wê de ye. Ay mûş wê de belê. Baş e hema tu gihayê mam xwe re tu ne ji miletê dî çêtir. Ewa 22 sal ez miletê dî jî qetiyan em ne miletê em ne miletê. Hecî te pirsî bijî ez mam xwe re. Zan hema eşiya liye jî ya memleket jî bijne min tu mam xwe re bijim milet mam xwe. Bijî ez mam xwe re. Ez mam xwe re. Yani em jî xilas bûn yani. Her hebî şikir rabê banî re tu xilas bî. Elhamdulillah çok şükür ez vê kerê nehon de keme ne ji wanim yani. Estağfirullah em hene got ki welî yani welî heval bikenin. Tamam erê welî Xweda ji te razî be min gelek ji te minet. Tu çawa yî tu baş î? Wallah hema hema min tu dît ez daha baştir bûm. Tu her hebî. Wey Xweda ji te razî be ser serê min. Tu gelek. Jiyan her çawa dimeşê? Xwedê jiyana me ew e 22 sal em lê xebatê dikin. Ew e du sal ez wê fabrîka qasan de dixebitim. Ew qasî plastik hene tê dixebitim. Belê belê Xwedê quwetê bide. Jiyana me ser xebatê. Xebat nebit Jiyan lê tune yan. Ne paza ne bire ne çi hemû jiyana me xebat e. Tu zûzanên hewe gelek xweş in. Tu diko hezar miha we de xweyê bikî. An tu naçî? Ez ewe du sal e neçûm ey ez her sal çim. A. Tişt mesela xudan xweş e. Xudan xweş e. E tiştê bê xudan nexweş e. Em te can li wî dibînin keyfa me zav tê. Tu ço li wî mesela keyfa min zav tê. Lê edenê bîm min got bi xwedê keyfa min zav xweş hat. Mehmet abî çûye gundê gundê me da pêş. Me mefê xwe dît ne keyfa me zav xweş hat. Ve îro em bî mêvanê hewe jî. Ew îro keyf tu hat le bî mêvanê me ser serê me ser çavê me. Tu dît daha keyfa me xweş bî em gelek memnûn bî. Ev pêşwaziya misafirperwerliga hûn didî me em spasiya hewe dikî hûn her hebî hûn her dem xêr û xweş. Ser çavê min ser serê min bî tu gelek xêr bî li wê heta lê ye. Ser serê min ser çavê min. Xatirê te. Wey ser çavê min tu gelek xêr bî. Mamo navê te bi xêr? Navê min Kemal e. Birayê Kemal Xwedê quwetê bide hewe. Hûn çawa nî? Hûn baş înşela? Wallah em baş in çok şükür elhamdülillah. Birayê Kemal vê küçük dikîlî Edenê maşallah mehelê me ev mehel hemî miletê me yên Botanê ne ne? Erê wallah ekserî. Ekserî Botanê. Botan erê wallah. Ve çend sal e tu li vê dê birayê Kemal? Ez 82 hameyî de dolmîş nebû. Maşallah. Sala 1982 hetin hû tu li vê dê. Erê wallahî. Biziş şingê hetin hu tu vê de çi karê dikî tu çawa jiyan dikî? Ez 23 sal ama me li baxçekê vê cihê galariyê. Belê maşallah. Sîgorte bir şey de yoktur. Belê 23 sal e. Hema ku ez çûme tê de ez bê ji derketim. Yani emrê te welî borî. Emrê min we borî erê wallah. Bica rojên te çawa dibore vê de milatî? Ez varda têm û çûm zaro marokal malê. Ez eve nêzîkê 10 sal e min çol nekiriya. Tu jî elkê yî? Ez elçî me e, bêşabê. Serçavê min xêr sira me. Mezayê me gundê me. Wey serçava. Maşallah eşîra mam xwe ra çend malên wa vê de hene yanî? Vê sed mal li vê dîkirî ne. Vê de tenê sed mal in. Nêzîkê du sed sê sed mala ji Gölbaxçe re Qeresuê. Maşallah. Xwe mam xwe ra hemî hatine Edenê? Mam xwe ra ma kocaman eşîre ma kocaman eşîre. Yanî piranî ne wa Edenê. Wan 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 nîvê wê mam xwe ra ne Mêrsîn nîvê wê mam xwe ra ne Antalya. Ma kocaman eşîre ya. Yanî em pêtirê wal Edene ne wane? Xwedê em pitirê gel el Edenê ne û ikincisi Mêrsînê jî gelê lê hene. Bica xweşî û nexweşî û dawet û şîranî û nîşan hûn ser bang û hawarê hevê ne waya? Em yê di vêrê meseleyê di Mêrsînê heke taziyeyê Xwedê neke hebîtin em ê çine Mêrsînê, çine Entabê, çine Antalya, çine Wanê ama deweta qewî em naçin. Her ma her şerê deweta xwe lê diketin. Yanay mirovekî û yaqinî ku hebît û çê dibîtin. Xwedê silametiyê bide hewe mamo û em gelek keyfxweşê naskirine hewe ne û ev misafirperwerî û pêşwaziya hejmara kê em hûn her hebî em spasiya Hûn gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Tu çi çêdikî vê dê tu hulî? Wellahî ez bo neviya qazaxa çêdikim. Kevne sirayê. Ez bê boyê min çêke, ez bê boyê min çêke, ez jî çêdikim. Çi bikim? Tu ji kî miletî, tu xwe bidî naskirin? Ez mamxuran im. We ser çava xêr silamet. Maşallah mehel exlebê hemî mamxuran. Em hemî mamxuran im. Çi kesê yabancî nav me de nîne. Ne ew jî birayê me ne. Yên yabancî. Em hemî birayê têkin. Birayê hevdu ne. Bica tu çend roj e dika qazaxkê çêkî de? Wellahî hinde cara deh roj e, hinde cara 20 roj e. Heke mirov bike zû diket. Bica çend neviyê te sirê dane? Wellahî maşallah neviyê min pir in. Ne waya? Min heft nevî hene. Xwedê silametiyê bide, Xwedê emrê dirêj bide wa. Ji te razî be Xwedê. Çend kurkê te, çend keçikê te hene, Xwedê silametiyê bide. Xwedê çar kurkê min hene û keçikeke min heye. Xwedê silametiyê bide dayika hêja. Ji te razî be Xwedê îmanê bide te te. Tu jî ji Mezreyê ne waya? Ez jî Mezrê me, eynî aîlekî ne. Em heme eynî malbatî yanî. Erê wala. Rojên te tu bes tiştê hûlî çêdikî dibû, weydî tu çi dikî? Wellahî ez hemiyê dikim. Ez dermala paqij dikim, ez serxaniya paqij dikim, ez nan dipêjim. Hêj ez a pîr jî bû ez şol dikim. Erê wala. Jina jin bîganî lez û bes bigom olê Belê wala ez dibêjim ez daîme dibêjim Xwedê ez bêm. Beca bîk seh bikî yê bije hewe fesadiya meke no çê bibe. Çilê nayê bila we bêjim. Manê zanin ev xwe jî dizanin. Hêdî em bê mor jî çogê nodin me. Na na dê dene hewe wala dê dene hewe ser çavê. Em hene gotî bila dilê we jî nemîne gotinin pêşiya. Em pêş a jî dibêjin dilê we namîne. Bûke em henekçî ne baş in. Xwedê silametiyê bide, Xwedê huzîrê bide. Xwedê ji te razî bî, Xwedê îmanê bide te te. Bawer bike hûn ev nifşên dayikên me yên berê hûn ji mala de derkevî avaya mala xilas. Yanî hûn em li hewe hene. Ne ne em li hewe hene yanî. Ew jî dê çêbin ew jî dê çêbin. Ev keda hûn dikî ew em nikarîn hûn bikin. Wela ew nikarin. Erê em Wela ew nikarin. Xwedê di wextê xwe de wekî me îş dikir ez vê gavê berê xwe didemê yanî Gencê di vi zamanê, qîzê di vi zamanê, bûkê di vi zamanê nikarin we bikin. Em şeveqê rabûn carekê em çûne kîvara me digot kîvar bo heywan e bo dewar e hespa. Em carekê dihatin çûne bêriyê, em carekê dihatin çûne çolê darkê şewatê. Em cardî çûne bêriyê. Me meşk dikiya, me nan lê dixist, me balav dikir, ma makîne hebûn. Wallah makîne nebû, me tevin dikirin, me gore dikirin, me her tiştê me çêdikir. Ova hewe jî hemî ser milo Av jî hemî ser milê me. Wala milê me vê gavê jî werim ye. Walla. Wê Quranê çokên me hem mihdî me piştî dane pişta xwe înan e. Piştiyên dora û perjinga û hejga. Kera tînan erê walla. Estağfirullah dayika min estağfirullah dayika. Wallahî. Me hemî dikir. Hingî zor û zehmet Vê gavê erebe ye bê erebe naçin heta ser rê jî. Ka texsîkê bînin pê biçin. Em pê kera jî neçûn. Walla em lingê xwe çûn. Ma kerê me lingê me bû xwedî. Dewlet tu her hevî dayika me. Ji te razî bim ser çavê min hatin. Keyfa me gele jê vare were hatiye. Wellahî ser serê min hatin. Ser çavê min ji wê heta vêrê hevalê xwe ve ser serê min hatin. Ser çavê min. Zaten qehr û kul û derd û îza hemiye hevalên yönetmenê me ne û naviyê me ye. Zehmet ne de heta wa inşallah. Yê zehmetê dibîne ew in. Her ho Xwedê keyfê bidet inşallah. Her hebî xatirê te dayika. Çavê min ser serê min hatin ji wê rê heta vê derê hûn ser çavên min hatin. Sağ spas. Çavê hewe maç dikim ser serê min hatin. Hûn bi xêr hatin ser çavê min, ser serê min, dengê bota bi ekîba xwe ve Mehmet abi tu bi xêr û silamet hatî ser çavê min, ser serê min. Bawer ke me tu ca nafikirî em vê de welî bên hire, em bî mêvanê te yê şiv, me got heman bernameyê vê de jî çêkî her em hatine. Ev alîkariya te dayî me, tu her hebî, em spasiya te dikî. Gelek memnûn ser serê min hatin ser çavê min. Me jî bawer nedikir, me hûn televîzyonê de dîtin me digot xweze em jî li ba Vazelama ban. Em ev cihê Memed Abê diçîtê em jî li wa dera bûn me mereqa we pir dikir. Qismet. Piştî hûn hatiye vê derê hûn ser serê me hatin û ser çavê me em hewe gelek keyfxweş bûn. Û birayê Elî em li tişta aliya me kişand vê de ev kolan he mesela ferqa vê de Cizîra Botan el kê nakêne xaniyên vê de hewşên we baxçên we eynî wê memleket yanî miletê vê de hemî çi miletê ji Botanê hatî vê de eynî proje çêdikin ne weye. Mehmet abi va dera wextê em hatiye vê derê em bi rezalet hatine vê derê. Em not û êka de em koçber hatin. Ji koçberiyê de her kî me ji xwe re parçekê erd stand. Eyne wekî memleket erd hinge erzan bû. Me ji xwe re stand, me xanîkekê ji xwe re tê de çêkir bi rezîlatê heta me çêk em hatine vê derecê. Ji bo wê tiştê em eyne wekî memleketê xwe jiyana me dewam diketin. Belê Xwedê silametiyê bide. Jiyana me dewam dike, erf û adetên me yên memleketê eyne dewam dikin, dehwet û taziye û filanê me maşala eyne wekî dewam dikin. A em behsê jiyana xwe ya memleketê bikin, jiyana me 18 sala ez li wî memleketê bûm û ez hatiye dinê heta hatiye vê derê 18 sala ez mam û eve 32 sala li vê derê ma, ew axîna we 18 sala hala jî dilê me de ye. Ji bo erdê me, ji bo jiyana me ya wê derê, jiyana me çiqa vê derê xwe jî bî çavê me her li memleketê me ya, her li welatê me ya. Ji bo wê rê em dewam lî çavê me lê em bên ha ka îro şev bîte sibê mê sibê ecêbe me herin. Weke ye îşte jiyanekê boş li va dera derbaz dibî jiyana erdê xelkê her direwa. Belê rast e. Erê wela. Ê dewlet tu her hebî em spasiya te dikî tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Tu ji wê rê hetayê re ser serê min hatî bi ekîba xwe ve ser çavê min dewam lê em li hîviya hewe ne çiqa riya hewe bikeve dê edenê hûn ji berî me derbaz nebin. Sax bî spas her hebî. Malbat ev der bî ne we mala te? Belê ev mala me ya. Merheba şeva re hûn baş îşila. Tu çawa tu baş î? Xwedê baş im û dişta razî bî ser serê me. Ê. Keyfa hewe, rewşa hewe. Xwedê baş e derbas bûne ma xemê çi ken. Ji gela xêr. Rojên hewe çawa dibore holê xweş. Xwedê baş e, bi îşê malê em derdikevin, digerin ma ewe yanî. Di nava malê nerî bi Xwedê. Bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide û hûn her hebî. Ser çavê min, ser serê min. Ser serê min. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Îsmaîl. Birê Îsmaîl tu çawa nî, tu baş î, tu kî milet î? Razî bî ez ji Mamxura ma, ji Mezreyê ma, Beytuşebabê ma. Wey ser çava halê te, rewşa te çawa ne? Baş e elhemdullah. Îdare ya. Ve çend sal e tu li vê dê yî? Ve 40 sal e. 40 sal e. Belê. Maşallah ve qeder ye ve zeman ye tu li vê dê. Va 40 salên te de jiyana te vê dê çawa dimeşê, xweşî, nexweşî? Jiyana min nemirî ye hema em namirin ew. Belê. Em namirin o qeder. Ne waya? Na walla. Xwedê silametiyê bide. Tu çi karê dikî vê dê? Tu çi îşê Wallahi ez dikî bazar birayê min? bazarcî me. Bazarcî. Tu çi difiroşî îro te çi? Pîvaz bitat. Ne waya? Pîvaz û bitata. Ev pîvaz te ne? Ev bitat e. Ne waya? Vêca pîvaz patate giran bîne, giran nebîne? Walla giran dibin her heftê giran e walla. Kîlo pîvaza bûye çi qas? Kîla pîvazan ha bûye 8 milyon, a bitata jî 10, 9, 8. Welê. Tu xwe diçînî, tu difiroşî an tu dikirî û difiroşî? Min ewil çand ez ji bin derneketim, masrefê û avê û îlacê û min terk kir. Hema kirîn û firotin xweştir. Kirîn û firotin, nanê xwe wer derd. Tu rehettir î jî. Rehettir im jî. Rast e wala. Rojê mesela tu çend kîlo patata, çend kîlo pîvaz ji xwe qismet e, nasîb e, tê firotin. Belê. 500 kîlo. 500 kîlo bitat, 250 300 pîvaz. Pîvaz weşe. Tu her dem mehelê ve küçük dikiliyê tu digerê an? Bazara. Bazara. Yani bazar heve kî rojê car ye. Rojê carekî ya. Dîklî heye, Sarê Hemzê heye, Şakir Paşa heye, Gulbaxçe heye. Welê. Ve çend sal e tu bazarcî? Xwedê ma sal me edinê heta nehat bazarcî me. Va ma nêrde ba xersa seh sal heye. Seh sal heye. Seh sal tê heye maşallah. Ve qeder emri diye yani. Tu cana te be elkê tu tên. Kesinlikle walla neçûme heyatê. Hiç neçûme. Tu hiç nehatiye? Hiç nehatim. Ve seh sal e tu nehatiye? Erê bi şeref nehatim. Te ku siheta te nexweş. Ve seh sal e mamo bêriya memleketê xwe nake, mamo bêriya zozanê xwe nake, mamo bêriya miletê xwe nake, mamo bêriya welatê xwe nake. Yani ez çawa bijî te yani rexme were em ê hev re biçin. Ez bêriyê nakim. Ne waya? Na bi Xwedê. Ez jê bexmiş û me nakim. Yek bêriya memleket neke ev e 15 sal e el dinyayê digerê yekemîn me tu tinê dîtî. Ez tinê dîtim. Heye bêriya memleket dike me nikarim herim ez çonê nikarim herim ma çawa bêriya memleket nakim. Tamam demo tu nika bê serdongê jî. Şev jî tê xewna me. Tu serdongê jî nikarî. Sera bidem tuna. Ne waya? Ma kes tune be tê çi bikî? Ma tu naçî wa zûzana wa bihara xweş e. A bê ez bêxweyî me yek însanê min wir tune. Ne waya? Ne walla. Tu jî garîban û belengozê wey min î ne. Aynan. Kes ki te tune bi te her ku. Ez jî pîxweyê me ez jî deşt û zûzan çêl û çiya mêrg û konê gund û bajar. Te re werim ez jî barî. Bawer bike nexezê bê bigihî te em hev re bidin jiyan bikî bila. Eman kî derê bû şeve min li wir bin. Ema kî di bî şeve min li wir bin. Em ê pîvaza patata firoşin. E walla. Got çi çi got filan kes ber ava pîvaza tu jî erdiyê biçîne. Heçî got dengê botan kî de bije ber ava pîvaza. Ber ava. Dengê ava pîvaza. Ne baş e qey. Eyni baş e. Bira tu her hevî birayê min. Mihemedê bira em mamxuran. Maşallah em va kulana digerê heçî em çî re hema mamxuran e. Gelo mamxura miletên heweyên mamxura. Belê. Çi ba welî kî malbatê va holî zîde piranî nîzîngî 300 male hatine Edene. Yanî çawa hatine, kê va hatine? Zamanekî Mihemed wextê em hatin hema em vê mehelê bêjin. Belê. Ev vê mehelê em çar mal hatin. Çar heta pênc mal. Em pênc mal hatin. Em li vêrê sekînê vê gavê pênc malê me bûne heftê mal. Belê. Heftê malê me vê gavê hazirin. Hemî jî yanî hema ji xaniyekê, ji dayekê, bavekê ayrî bûne. Maşallah Xwedê zîdetir bike. Em hemî jî ailekê ne kesekî yabancî ne. Nêzîkî 300 mala mamxura hene Edenê de. Yanî yekemîn yê ewilê wava hatî vê dê kî aile mesela holî milet pê ve hatiye? Bi Xwedê qarişik hatine Mihemed hema bêjme te yanî ji vê bavkê hatine ji mal Sêv Dinya hatine ji mal Bekirya hatine ji Taxtûkê hatine em qarma qarişik hatine yan. Dema mo dibîjim mamxura gelo çend malbatin çend babigin yanî tu ji me re bêjî. Vê gavê hazir çar babikin. Belê. Çar babik. Me re bêjî. Babekî Taxtûkî ne. Belê. Babek mala Bekir e. Babek mal Sêvdînî ne. Babek Samirî ne. Em çar babik. Çar babik mam. Belê çar babikê mamxura. Maşallah Wanê, Culemêrgê, Mêrsînê, Adana, Antalya, Elkê, Cizîrê, Silopya yanî milet gelek qerebalix e û. Xwedê hewe zêdetir jî bike. Gelê gelê hene miletên me xwe re. Belê em wextê em ji memleketê xwe rabûyî tu bar bikey em wa vê gavê çine dû memleketê de cihê gundê xwe de rûn nexwe re cihê me tê de em rûn. Heta mêrkit yew konîmasiyê gund malê bilo bibin a ne? Erê erê tu îna ke heta xwe bê xwe geznexê bide tu û mêrkitkê bide dê te jî bî. Em ê xwaniya te gula nismo çêkî cihê te xweştir em ê çêkî. Erê wela me we jî çêrbît erê wela. Ne baş e ma. Baş e. Me ciwanê niho gula nizim û nizanin kî de. Ne xwedê nizanin. Lê hewe dîtiye hûn zanî çiqa xweş. Çawa erê wela me dîtin cî memleketê me ye erê wela. Ze bila tu her hebî birayê min. Hûn her dem holê tifaq û biratiya hev de bî û hûn bimînî xêr û xweşî de û em gelek keyfxweş bî naskirine hewe. Tu ji wê rê û heta vira ser çavê me re hatê. Ev ev hatine hewe bo me serkeftineke gelek mezin. Heke em fam bikin. Heke fam nekin jî zaten ne sor ne bo henda însan e. Tu her hebî em derdê birayê Elî nebînî wela wî em Çavên gelek bi xêr û silam me ser serê me hatin. Bira navê te bi xêr? Navê min Şerîf. Şerîf çanî tu başî bira? Wela canê te saxbî ser çava hatin. Keyfa te rewşa te? Wela canê te saxbî huma hûn baş bin em jî baş in. Em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê digerin. Me got gelo miletê me yên metropola ka jiyana we çan e, em çend pirsê Wa jî bikî. Em îro hatine Edana, Mêrsînê em pirsa heve dikin. Xwedê wekîlê min te û jiyana ma hema herayî bo xwe şolekê diketin. Erê bi Xwedê yê bo xwe çî digeherî digeherî. Mesela ez ev sala digeheriya me çû me Zozana. Pênçey bû ez gund dibûm. Xwedê gundê xweş bû. Tu çûbî mezrê? Çûme mezrê. Lema mehdê te holê xweş e, te kîvar xwarine, pancar xwarine, ne weye? Xwarina min siyabo xwariye, min kengir xwarin. Ê ez gehriyam nav koçera, nav çadira û wa baskan û zozana hemiya ez gehriyam. Wellahî ya baş kê te kir. Erê bi Xwedê gela xweş bû. Her dinya mirin e, bawer bike yanî çi qum û bigerê çêtir e. Erê bi Xwedê gela xweş bû. Ez gehriyam me erdeyî nehêla yanî zozanê me ew yê Firaşînê yê Gewda yê Mamxura el hemê erde gehriyam. Erê Xweda têr gehriyam. Tu ser çi va? Tu tenê çi bî an te xwişka me jî biribî? Xwişka te jî habû. Xwedê. Tam va ke demokrasiya te heye. Xwedê heye heye. Erê Xwedê. Ez derdê te nebîne. Tu holî camê holî baş Tu her hebî. Tu jî her hebî ser çava min gere jo mineta. Navê te bi xêr bira. Navê min Elî ye. Bira Elî çawa nî tu baş î şila. Walla sax bî teşekkür. Halê heve çi ye hûn çawa. Walla baş e tu sax bî. Tu çi karê dikî jiyana heve çawa dimeşe. Walla çi kema min çi karê kema îş jê xelkê ne. Ne waya rast e bira. Zaten miletê me yên piranîn Edena Mêrsînê hemî jiyana ser baxçe, pirteqal û mandalya û erde ne waya yani genel olarak yani genelê wo ew e. Belê. Tu xwe çi îşê dikî yanî tu? Ez wallah li delamekê îşê daran e. Ne waya? Erê wallah. Dara hûn difiroşin yan tu dibirî tînî? Em difiroşin. Difiroşin. Belê. Tûna dara Edene biye çi qas? Sê milyon û nîv. Sê milyon û nîv. E. Wallah giran biye ne wa? Ji xwe giran bû. Kesê kesê dî nakerin. Gelê giran biye. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe li bajarê Edenê, Küçük Dikili Mihelewê, çend miletê me yên pîşiyan hû sala 1992ê, sala 1985ê yên ji Botanê koçber bîn, hatîn van bajarên xerîbî û cida, çend nêrînên birayên xwe, xwişkên xwe em ê bisînî, em îşiv mihela Küçük Dikili bajarê Edenê ne, çend nêrînê em ê bisînî, dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Meres. Xwişka min ez, tu ji kî gundê Botanê yî, tu ji kî navçeyê yî? Em ji Wanê hatine, em ji gundê Tûzekî ne rexê Gulpinarê. Gundê Tûzekê, ji xwe ser Tûzekê re çiyayê Reşkê û Gola Hespê Reş e, ne waya? Aynen welê. Tu yê kî malbatê yî, tu kî miletê yî? Ez ji mala Hecî Xelef im, ji miletê Mamxura. Mamxura ser çava xêr û silamet. Te bîra me dengbêjê hêja û delal Mehmet Elî anî wê dê. Mehmet Elî jî eqrebayê me ye, mirovê me ye, ew jî zalame gele değerli ye. Zor û biçûkên te hûn çi karê dikî, hûn çi îşê dikî? Wallah ma karê edenê bax û bostan in, baxçe ne û tekstîl in, hema werê ji xwe re derbas dikin. Silametiyê bide. Bira navê te bi xêr. Navê min Heyder, ez ji Sakê me, ji gundê Sakê, Mamxura. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Ez îşê mermerê dikim, ev e 20 sal e li cem yekê dixebitim. Tu difiroşî yan tu xwe çê dikî? Ne ez xwe çê dikim. Erê wala. De bila Xwedê quwetê bide te. Teşekkür dikim. Tu her hebî. Ser çava bernama hejî gele baş e xweş e keyfa me têt. Her hebî spasê te Cibran a te. Navê me Abdîn. Tu çawa nê tu baş î? Baş e sax be spas dikim. Em xêr hatina we jî dikin. Ser çavan hatine. Tu ji kî miletê yî tu ji kî bajarê yî? Wele ez ji Mêrdîn im. Belê. Em ji navça Dêrikê ne. Dêrika çikayê mazî nav û deng e ji zeytûnên xwe bû ne waya? Belê zeytûnên xwe nav û deng rast. Çend sal e cîranê hev bûyî? Vay em ez dibêjim ji 93 de em cîranê hev in. 92 da sisiya de em cîranê hev in bira. Cîraniya xweş xweştir nîne ne waya? Rast û xweş e. Cîraniya xweş baş. Ne bila Xwedê silametiyê bide. Baba navê te bi xêr bira? Navê min Hemdullah ye. Ez jî ji Dêrika Çiyayê Mazî me. Wek hevalê Evdîn got eynî ye, gundê me eynî ye û em li viran îşte. Kar û îşî û xebatê me jî em komirê dikin, îşê komirê dikin. Em ji. Ya îtalî hûn difiroşin ne? Komira dara em difiroşin yanî hin. Ya dara ya manqelê filan. Erê rast e a manqelê ev erê rast. Hûn dara ji kû dê tînî vê dê? Li vira Edenê darê porteqalê dibirin em ji wiya çêdikin yanî darê porteqalê. Hema le tu nêv xweliyê de yî. Erê erê rast. Heçî rexte jî bitê xwelî wo bikî. Erê rast. Ne memo? Rast e hevalin. Em siba nexwe nebînin rexte bitê xweliyê li me bikî. Na na em xweliyê li we nakin. Pir rast e. Hûn diçî rex birayê min xweliyê li hewe nakin? Na. Hûn carna çi rex? Na wala em naçine rex. Îşê me jî nîne em biçin. Navê te bi xêr dixwe bidî nas. Navê min Behrî ez kurê Seîd im ji eşîra Mamxur a. Sala 75 em hane Zaxoskê heya 98 a. 98 a me ji derê jê bar kir em hane Edenê. Em hane Edenê vê gavê jiyana me li vê derê ya. Em li vê derê ne. Te Zaxoskê anî bîra me dayika Xezal Dayikê gelê hêja û delal bî çû ser dilovaniya xwe, Xwedê cihê bêxê cinet, dubare dubare em dibijî wî gundê de ya em lî sekîn û ya insanetî û ya camorî hebe heme ew dayik tinê me dît. Înakî hevalê Mihemed dayika min jî çû rehma Xwedê belkî ez temeta da xwe ez keme ber wê jinkî yanî heval diya wê. Xweda efû mexfîret biketin. Û li vê derê jî karê me ev e ye, em ji xwe re dixebitin. Fabrîka dane, vê gavê ez dixwaz fabrîkeke boriya, boriyê plastîk, tirkî dibêne atık su. Ez wê rê dixebitim, jiyana me ser wê derê ye. Xwedê ji te razî bît, min gelek ji te minet e, tu gelek bi xêr hatî, keyfa me gelek xweş bû tu hatiye vê rê. Dê navê te bi xêr? Navê min Gemra ye. Hey li vê? Gemra ye navê min. Xwe tu çawa yî, tu baş î? Ez baş e, berî gisî ez xêrhatina we dikim û hûn ser ser û ser çava rakê û hûn pir pê kêfxweş bûnin ji vê hatina we re. Ez Mêrdîn ji Dêrka Çiyayê Mazî me. Ev salê 93 de me bar kir em hatine vira gundê me sewitî. Tiskî me nema em hêsîrî vir bûn. Heya em hebin em isret in. Çox sikir gedê me ji xwe re dixebitin. Îşê me komir e em hatine me îşê kesî nekiriye me îşê xwe kiriye. Gedê me çûn ji xwe re komir êzin kirîn û komir kirinin. Çûk û mezin ev hev re kirinin heya vê wextê hatinin. Û em xweciyê çi bin zî, çi milkê me hebe, çi erdê me hebe, ez bi şexsê xwe dewamî mêvan im. Ez dewamî êvarê vedikevim, ez divê sibê bar kim. Ez sibê bar dikim. Terkeke ez bin sivmêwê rezê xwe de zî cihê xwe çêkim, ez tê de vekevim. Ji min re xweşbûna Edenê xweştir e. Ez wê ez pir pir pê kêfxweş dibim. Ez bi vê rehetiya Edenê em giz ne feqîr in zî hema bos e. Hema her memleket şîrîn e. Erê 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 her memleket şêrîn e û em bi esret hatin vira. Me bar kir vira gedê me hûr bûn. Pezê me li çolê ma. Elokê me li çolê ma, mirîskê me li çolê ma. Em muhacirî reviyan. Ew esret heya hebe wê hebe û em ji bîra nakin. Û dîstin giz bi xêr hatinin û ser çava ratinin. Û spasiya te dikin. Te. Tu zanî te em hemî qehrandî. Me got em ê keyfa hevînê te em qehrandî te dayik jî qehrandin. Îşela rojên xweş em bibînî. Gedakî min di mîkrofonê de. Tu sax bî spas. Sê meha gedakî min çûbû. De bila. Min ew gedê xwe sîna xwe hist û min bar kir wesa. Bila tu sax bî Xwedê. Gelo ew esretayê bi ku de here? Rast e. Dayê navê te bi xêr. Navê min Kemîla ye. Em jî ji gundê Mezra hatine. Ev e sê sal em li vêrê jiyan dikin. Welleh ma ez ê çi bêjim Xweda ez jî nizanim çi tiştî bêjim. Navê min Remziye ez Şirnexî me. Xêr hatî ser sera ser çava hatî. Ez tiştî dî. Jiyana me ne baş e. Malê me şavitî em koçber birîn. Em revî hatîn here. Em çend sal e. Xwedê zarokê min çend teksîlê de, teksîlê de dişixule. Belê, belê ve sih sal em vê dê. Wele minê wele minê wele minê mala minê wele minê wele minê mala minê Mala min e mala min mala elba min e ax Wele min e wele min e wele min e mala min e Mala min e mala babê ela me kanê Li min mala min e mala babê min e kanê Hadi Rabbi de xwe bigire bidim nava çilçî yanî ax Ay li min ê way li min ê mala babê min ê. Min ji da serê çiya nava dolo zeviya. Min jê da serê çiya nava dolo zeviya Rojê xwe da bid'a Kêf û şahiya milete bi Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Keyf û şahiya milete û Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Keyf û şahiya milete û Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Mala zikêl taxa jorê Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Mala bûkêl taxa jorê Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Bûkêl taxa jor Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Mala bûkêl taxa jor Zeynê Zeynê û Zeyneba min. Xemilandin xêlya sor Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Bûk xemilandin xêlya sor Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Xemilandin xemla sor Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Bûk xemilandin xemla sor Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Gundî û cîran dê werin Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Gund û cîran dê werin Zeynê Zeynê bi Zeyneba min. Gundî û cîran dê werin Zeynê û Zeynê û Zeyneba min. Gundî û cîran dê.